Mirovahî ji destpêka jiyanê heya niha bi xweza û axêre pêwîndiyeke xurt ava kiriye. Di deşt û zeviyên Bêsînor de bi kedeke giranbûha bi sebreke mezin dov yek bi yek dikevin axê. Her çend nêzîkatiya li dijî xweza û axê îro neyînî be jî xweza bi hebûna xwe jiyan parastiye û heya vê rojê aniye. Dema bihar tê gul û çîçek, dar û ber, mêrg û zozan şîn dibin li her derê. Bi taybet tişta ku rengê xwe didin xwezayê dar û devîne. Her çi qas li Kurdistanê mirov di hêla parastina xwezeyê de ne zêde hişyar bin jî ji bo xweşbûna cîhanê pêwîst e dewlemendiya xwezayê berdewam be. Ji bo xweza xwe nû bike reng û rûyê wê geş bibe hê jî hewldan hene. Niha îdî bihar e û divê rehê nû şîn bibin di nav axê de. Bi taybet meha Nîsanê meha çıkandina daran û çandina gul û çîçekan e. Ji bo vê yekê jî van rojan çûyîn û hatina bexçeyên botanîk ango hewşa dar û gulfiroşan zêde bûye. Millet ji bo baxçê xwe ya ji bo bermala xwe ya ji bo balkonê xwe da pir süs bitkîsî dikirin. Li Amedê van salên paşîn gelek bexçeyên bi vê rengê ku dara difiroşin ava bûne. Niha em li yek ji wan bexçeyên botanîkin. Wek xuya dike gelek çûre dar û devî, gul û çîçek hene li vê bexçeyê. Çeşitê me pir in, hezar çeşît zêde heye, tevlî dar û bera. Darê me pêkî gî hene, darê me mezin çınar hene, axçe hene, salqım Söğüt heye, oya heye. Yani çeşitê me pir e. Çeşitbûnê de em zêde zengîniya wî heye. Ev ya kekîk e, dağ kekîkî jê re dibêjin, ê çiya ye. Evana şimşîrin, sal doze me şînin. Evana gülün, ev betonyane, ev limonun, yani çeşitê me destê me de heye, her çeşit heye. Rağbet divîne en fazla gülün, o mevsimlik çiçekin, çiçekê me havînê, em wan difiroşin. Darê çınar rağbeta wî heye, oya rağbeta wî heye, zeytûn heye, darê pêkî gî rağbet dikin xel distîne. Yani üretma me jî em jî çapa xwe da hindik be jî alana me ku teng e em bazen nikarin üretma mezin bikin. Hûr û ew kêwî em şexsê xwe em üretim dikin. Yek ji xwediyê vê bexçeyê Hasip Yanlıç û xebatkarê vê derê Mihemed Çelik hema bêjin dema xwe tev didin vê bexçeyê. Ew ne tenê bazirganiyê dikin. Her wiha ji bo xûnekirina xwezayê tişta ji destê wan jî tê dikin. Anka zaten kooperativa me heye. Em dara çê dikin ji bo vadarna çê dikin, vadarna min afroşin. Vadarna belaş didin milletê. Ji bo millet ormanlaştırma çekin. Ji tohum çê dikin jî ji bo doğaya vira uygun be. Millet geç gerek wanî belim ise ormanlaşma daha ev zêde bi vê bölge. Daha ev baş bibe. Yani vê işê me, mesela vê işê me, vê kooperatifê me vê işê em dike sırf ser ormanlaşma aslında. Sadece ne bahçeyi. Ormanlaşma, işte dağ, tepe, ova, kış ormanlaşma. C şeviti, C ne şeviti, kış ormanlaşma bu ki hem bu erozyonu önlemiş ki hem bu doğa yaşam, ekolojik yaşam diyenden çebirir. Ku insana hes bike
baveriya ji havayê ji oksijenê hebe yani gerçekten dar hayata insan e, canı insan e. Yani insan ev jî insana xeber dide. Ez pir cara darara xeber didim. Daaxivim. Ew jî mira daaxivin. Ez stres û ewka xwe enerjiya xwe ji wan digirim. Vallahi ez bi vî ewkî yaşamış dibim. Yaşantiya min dar û berin. Hezkirina min zêde ye. Ez hingî hez dikim. Yani darkî cîkî bibînim nexweşîn têda hebe ez ji tiştê ji destêm tê ez müdaxilê wê darê dikim. Yani hayata insan eğer memleket ki dar û berê wî tune be ew memleket sayılmış nabe. Yani vî alî me jî vay nede sala hepkî gelişme kirin. Di vî nede salî da dar û bera epey danîn. Em pê kêfxweş dibin. Fakat maalesef di vî alî da tu kes alîkarî nake. Yani darê ormanê çewra wî nake orman. Yani em dixwazin ki ku em gönüllî gazî me bikin em herin şanî wan bidin. Dara buwana deynin, çawa alîkarî çişme were em bikin buwana alîkarî. Dema mirov wek armanc xweşkirina xwezayê bide pêşiya xwe, helbet wê xweza jî ji mirov ra şikirdar be. Pêwîst e mirov bide nîşandan ku her tişt ne pere ye, ne mal û ne jî milk e. Ji ber ku mirovahî deyndar xweza ye. Vî îşa salek berê me ekoloji olarak nede hep îraş hevalê me hebû. Me rabû kooperatifek ava kir. Vê kooperatifê de şeş me berê me 3500 hep dar çand. Darê me tam mezin nebûye. O anka wî baş dar. İsal em ê alanek daha mezin bivînin. Daha mezin em ê dara biçînin ji bo vê bölgê. Heya imkanî bi darê vê bölgê kizana başı, kizana te, kizana şin dibe em wana ava dikin. Heya kanî bi ser toxumê yerel toxum em dişiğulin. Şimdi vê bölge pir ormanlaşma tune. Yani zaten vê îşa em ket ji bo çi em ketine aslında ji kooperatif em elîmî, ji ekoloji em elîmî. Ekoloji salekî wan şiğulîn me fehm kir ki vê bölge ormanlaşma hem dikin. Me got em çi îş ava bikin? Me got em ji xwe re dikim, satış, vî îşa ava bikî ji bo vê bölge zî millet beelime. Helbet jiyana di nav dar û beran de jiyanek bêhempa ye. Karmendên vê bexçeyê jî ji serê sibê heya êvarê di nav gul û çîçekan de dema xwe derbas dikin. Ez 15 sala vî işî dikim. Branca min ev îşe, dar û bera mêze dikim. Serê sibê heft nîva datêm, êvarê jî heft nîva darin. Rojana min ez baxima dara dikim. Ê nexweşîn dara da hebe ez îlaç dikim. Giyayê berwan paqij dikim. Carna jî üretim ez dikim. Çalışma me ev e. Em dar û berê xwe ji Bursayê distînin. Çîplak koka wan vekirî em wan digirin. Em tînine vê derê, li vê derê dixine qutiya. Xweliya wî jî sê çeşît e. Qûm e, gübre ye, o xweliya sor em nav hev dixin, qarıştırmış dikin. Em dixin qutiya, ber satışê em hazır dikin. Şimdi bakın sen heşta wexta em tên em taşlaya xwe dixwin bi hevala re gişî. Sê çar hev zaten em hevalê, çar hev ortağın, çar hev em dişiğulin. Ve komünal yaşam. O vata saksılamaya be em giş saksılamaz dikir. Vata satışa be em giş saksılamaz dikir. Vata tişki hebe mevcut düşevirin zî. Yani kes bi serê xwe tişkî nakil vira.
Megot demsal bihare. İdî dema çıkandina dar û çiçekan e. Ka emberê xwe bidinê gelo ji bo çandina daran kîjan dem baş e? û ji bo xwezayek dewlemend divê mirov çi bike? Her wiha li derdora Amedê divê mirov kîjan daran biçîne? Mesela çim alana ku merib baveje peyzaja wî ku em çêkin çîmî wî di Eylûlê de pir feydeliye. Çima feydeliye? Maha Eylûlûnê baran xweş tê. Her taraf erdê xwe tam ew dibe, xurt dibe. Maha Eylûlê de dar daha dikeve forma xwe. Fazla av jî naxwaze. Fakat maha biharê be ku ciyê ku ava wan kêm be darê wan hepkî zayıf dimîne. Yani ez sezona payizê wan dera dibînim. Sezon ev e. Li vê derê mesela mavî selvî, çınar, oya, salkım süt, akça yani bana darın, darê mezinin, zeytun, darê fêkî gî li vê derê iklima vira xurtin. Em genelde darê iklima vira tînin. İklima em nayînin. Mesela palmiye heye, palmiye çıplak, li vir nabe, şîn nabe. Em şuna wî de palmiye tûlî tînin. Ew şîn dibe. Em iklima vira kîca dar be em wî tînin. İklima mera söğüt çê dibe. Oya çê dibe. Çınar çê dibe. Tu çınar yapraklî tu jêra dibêjin. Ew çê dibe. Yani darê iklima vira pir çeşitê wî fazla ye. Yarî üretime ye me. Em söküm ji Bursayê digirin, dara ji binê erdê radikin. Em tînine vê derê dixine qutiya, di sê me qutiya da dimîne, çar me dimîne, em wana derdixin pirotanê. Xel jî tê distîne, em alîkariya wan dikin, di bar dikin, dixin erebê, eger işçi ji me bixwazin em derin işçiya jê bikin. Ê ku baxçe ê ku pê pêşî analîza toprağa xwe bike, bide analîzê kîca dar wîrara derin kîca narin. Li gora wî ew ê bîne lîsa xwe bîne, em ê li gora wî analîzê dar bidin evî. Mesela meha payîzê tu deynî, tu darê xwe bivî alana xwe deynî, fazla av jêra ava ewlî can suî tê bidiyê, daha av jêra lazım nake. Wî şeklî tê mesela ket havînê heptiyê sê roja tu digere avdaniya wî bikî. Ku ava te hebe tu her rov bidiyê diharin de. Ku tu nebe heptiyê sê roja tê darê xwe avdanî bikî. Bir bahçede hem karibim dîsa dibêjin darê vê bölgeyê yetişmiş bibe. Şîn bibe em wa darna difroşin. Ji bo vê bölgê çawa kîza dar baş bise em wa darna tînin ya jî em şîn dikin ji toxumê yerel. Ya rastî berhemên xwezayê ne tenê xweşî û geşî nîşanê mirovan dide. Her wiha jî gelek aliyan de dostê mirovahiyê ye. Bi taybet de hêla tenduristiyê de feydeyên wê bijimar xilas nabin. Apê Mihemed behsa feydeyên dar û hêşînahiyê dike. Her kar pir heye. Yani kazanca wî pêşî em dibêjin însan. Ji însan re ew qa feydeliye ki yani her tişt nepere. Oksijene, nexweşîna radike. Yani hemû nexweşîn zaten van dara van nexweşîna baş dikin. İlaç gîj dara çê dibin. Yani insan ji axê dibêjin çêbiye. Fakat dar jî wê axê xwey dike. Nayle ax xerab be. Eğer dar tune be, ev axa meriv jî xera dibe. Rengê wî xera dibe. Dar hemî doğayê bikeys dike, rast dike. Oksijenê wer dike. Yani nexweşî nayle bi însan ara. İnsan ki ku nexweşîna wî giran be,
Dibêjin her nav dar û bera da ev ê nexweşîna we biqede. پێویستە مرۆڤ دۆستانیە Xwezayê bi pêş bixe, ji bo vê yekê jî lazim e gelek tişt bênkirin, ji ber ku di aliyê parastina Xwezayê de hêj gelek pirsgirêk hene. Ev van însanê me pirê wî ji ekolojiyê ji xwe fehm nakin. Yani peyda darê nizanin, sadece dibêjin ki bire baxçeyê me xweş bibe. Fakat eviya ne ev e. Yani anlama wî darê xudatînin fakat fehm nakin bê darê çawa ye. O hêjî însanê me fazla ew nebiye di alî dara da. Fakat yetkiliyê me mezin ku wan ra alîkarî bike ku çewra wan hîn bike, semînera bide, însanê me vêgî bilinçlînmiş bibe. Yani ana şarederiya me mesela karın ilan bikin, duyuru bikin. Mesela herin bendizê wan pirin, şarederi kere bendizê xwe bişîne sîtekî îro gund kiye. Ku here bana toplantî ciyê wan hene, ku ji wan re bêje işte dar peyda darê jê ra bêje. Ji bo nexweşînê, ji bo her tiştî dar peydeliye, ew ê însanê me were fehm bikin, daha heskirina wan zêde bibe. O ê perwerdê dixweyne vana ra, mesela karin bi mamoste ra bikevin têkiliyê, mamoste derskî ku alî oksijena dara, ku peyda dara çiye ku ji wan geda ra perwerde bike. Îro însanê me axa wî pir qîmetli ye, feqet qîmeta axa xwe nizane. Îro em mêze dikin mesela cîkî bîna İzmirê, gundê wî hemmî kirine dar û ber. Üretim dikin. Êmel vê derê üretim tune. Tu kes wî awayî üretim nake. Îro darkî mesela ku deyne 20 banota bistîne, ew wî darî bide 500 banotî, 1000 banotî bide. 5 sala xwe bike wî darî bide 1000 banotî. Yani dar ew qacî peyda wî hem madî hem manevî peyda wî heye. Yani vatayeki dar dani önceki darı da zani bir dara bini, dara deyni. Gel dar çava datini, çava dibe. Gel veya baş be. Vakta darı o baş dini, soruna bir dara tünü. Dardır ne koşil tişki çe buse zaten ilaç milacı vaneyi. Bir ilaca disa rastıkı. O nek bakçı o dini, gora dile koy kanı bakçı o dini. Çava dili çava duazı. O kiza darnal ve bölge deyse gel özellikle vana dini. Yani mesela palmiye ve bölge nabe. Ve bölge çiğ mesela çamlı, çalı çamlı. Çalı çam bölge meyin. Dut bölge meyin. Ama tu ve limon selvi ne bölge ve bölgeyi. Ve hayakani ve bölge kiza darna teyse gel vana tercih bike. Ki öncelikle millet hiç bilinçli bilir. Ancak millet bilinçli. Milletin bilinçtüğünü, kurum emeği bilinçtüğünü, kesin bilinçtüğünü. Vakta mugo, mesela Karajdağ. Karajdağ, de 5 sal beri Karajdağ, mesela tav ne dedi. Ankara Karajdağ kış kevir. Halbuki mesela lisaz bejim, mesela şarederiye mi, Karajdağ ormanlaşma çekra, bir bölge ki. Millet elemler ya, vrabne çok şenayı bu, çok hoş bu. Ev fan bikra. Kes tişkina vatan ne ki, kurum emeği ne ki, milletin nizam bikra. Niha jî werin em bi hev re bala xwe bidin apê Mihemed. Bila ew ji me ra hem behsa dar û çîçekan bike, hem jî bila nîşan bide ku ka karek çawa dimeşînin. Eviya hinare, heftikî me nava wê da hişt, ku ji bo canlî bimîne, em ê ana üretima wî bikin. Eviya me ji derva girtiye, me jê kiriye, em ê ana deynin. Em dixine qutiyê, xweliya wî ew bikin. Xweliya wî sê çeşit e. Mîl e, gübre ye,
Em hine gübre jî davêjin berê. Ev jî gübre ye. Em ê ana dara me ya hinarê em ê deynin. Ev ya dara me ya hinarê ye. Pazar şunda ev ya wê xwe bigire. İnşallah em ê jê hinar bixwin. Em ê viya hinar bixwin. Ev ya hinar e. Em ê ana can ava wî jî bidinê. Jêra dibêjin can sûyî. Ev ya îşê wî qediya sadece em ê ava wî ya can sûyî bidinê. Ev ya can sûya wî ye. Em ê hinara xwedeyîn nevê derê. Bîst roj şunda ev ê bîna vana pel veke. A vana jî me wer kiriye. A vana jî me ava kiriye. Ev jî hinarin. Hinarê mezinin. Hinara me vekiriye. Îsal înşallah me jê meyve bixwin. Ev jî a mezin e. Evana öğretma me ne? Ev gülün evana me öğretmiş kiriye. Ev gülê me ne? Evana gî me çêkirine. Evana gî gülê me ne? Ev öğretma me ye. Biçûk ve jî em ji xwe re öğretim dikin. Evana gî öğretma me ne? Ev jî darê meyve ne? Em vana me qez dikin. Çend roj şunda em vana têxine qutiya. Ev ya budama şeklê wî ye. Ev ya budama ye. Çend roj şunda em ji naylonê derxin, em ê têxin qutiya. Vî şeklî em ê deynin. Ku me danî jî ciyê ku aşî bîye, ciyê aşiya wî gere ava rohilat be. Ha wî şeklî gere em deynin. û heta aşiya wî li derva be heyan vira jî em têxin xweliyê. Aşî gere li derva be. Ha heyan vira gere xweliyê da be. Meriv baş bide wîstîne. Em van darê me ku ew bûne. Ê ku darbe xwarine em vana jê dikin. Binê wê ê hişk bûne em vana jê dikin. Ku ji bo dar zêde bişoxile. Karê min baxima dara ye. İşê xwe jê hez dikim. Em giyayê wî jê dikin. Baxima wî ev e. Giyayê binê wan em jê dikin. Em vana jê dikin. Ku ji bo dar zêde bişoxile. Ma vînê em pelê wî şil nakin. Ku em pel şil bikin pelê wî dişewite zararlî ye. Em sadece em didin saxsiyê saxsiya xwe tije dikin av didin. Êvarê ku em av din esas feyda dara êvarê. Merve êvarê av de ser wî jî av dide, binê wî jî merve av dide, dar daha zêde dişoxile, daha rehê wî zêde dibe.
Evya meksiye kutuya. Em dixin kutuya pêl dikin. O serê wî jî meqes dikin. Em vana dixine kutuya. Çünkü em koka wan bekirî tînin. Li ba xwe weka nîv öğretim kiye. Evya jî dikeve sifata öğretimê. Em êja serê wî meqes bikin. Ku ji bo zêde bişoxile. Ê naberê de hişk bûne. Hem gerê wan jêkin.